دەم باش گۆهدار و تەماشەوانین هێژا دەباسی ڕۆژا ئیرۆ دەرگەلبە. نێزیکەهەیە فرانسە گرێدایی پرسا کورد پلاتفۆرما ناونەتەوەییدا دەبەک و di nav welatên zilhêziyên cîhanî de sekna herî bi bandor be. Di proseya piştî referenduma serxwebûna Kurdistanê de destpêşxeriya Rojavayê Kurdistanê daxwaza çareseriyê ji bo rastiya Kurd li Bakur û Rojhilatê Kurdistanê jî Fransa yek ji welatên herî bi biryar û zelal e. Enstîtûya Kurd li Parîsê bi xebata xwe ya salan di pêkanîna vê siyaseta Fransa de rolek berçav lîstiye. Ligel mêvanê îroyê basî rûj stûdyoya me ya navendî serokê Enstîtûya Kurd li Parîsê Kendal Nezan rol û sekna Fransa bandora vê li rastiya Kurd em dê bigirin dest û binirxînin. Tu bi xêr hatî kek Kendal, ez ji wir dest pê bikim duhî sal roja biryara 688 ya Konseya Ewliya Netewên Yekgirtî bû ku bi pêşniyara Belçîka û Fransayê hate pejirandin. Gerem vegerin wan rojan û nirxandina te li ser vê proseyê di wan rojan de em bigirine dest. Wan rojan bînin bîra bînerê we. Dora 2 milyon Kurd serê çiya ber bi hudûdê Tirkiye û Îranê diçûn. Di nav wê sermayê di berfê de rojane çend sed kes dimirin. İja televizyonê wê demê CNN û yêdin li dünyayê belav kirin. Me li Fransa xwast wê demê Madame Mitterrand li gel serek Mitterrand ku çareyek bibînin. Anna her Tirkiye hudûd venet kir, İran gelek müşkile derxist. İja Fransa serek Mitterrand wê demê da ji netewê yekbûyî xwast ku ji bo Kurdan navçekî aram durist bikin. Got ew pirsa han neyê çareserkirin wateya maneya hebûna netewê yekbûyî namîne. Ew ê têk biçe. Çend rojê pêşîn Fransa takî tenya bû. Amerîka digot em naxwazin xwîna eskerê xwe ji bo nakokî ya şerê daxilî Iraqê birêjin. O serokê Amerîkayê ve çaxê Bush her roj şu Golf Lace nexemavî bû. Lê her roj bi hezaran dê hezaran peyam diçûn sefareta Fransayê Washingtonê em we serbilindin, piştîvaniya we dikin. İja Mitterrand bu azma xwe netewê yekbûyî da qebûl kirin. Piştî John Major, wirda Amerîka qenaat pêhanîn ku rêkî din nîne. O biryara 688 derxistin ku ew yekem biryar e di tarîxa, di dîroka netewê yekbûyî ku hebûna Kurda qebûl dike û ji bo wan navçe aram durist kir ku ev navçe bû binkeya Kurdistana Başûra îroyê. İja rola Fransa, dewra Fransa ev bû. 27 sal derbas bûn li ser vê biryarê kek Kendal. Referenduma serxwebûna Kurdistanê 25 îlona derbas bûyî de pêk hat. Ji sedî 93 hevwelatiyên Kurdistanê hesta xwe girêdayî serxwebûna Kurdistanê destnîşan kirin. Sekna Fransayê di vê proseyê de ti çawa din? Berî referandumê dawiya meha tîrmehê min Serok Macron dîtibû basa referandum kir û daxwazekî Kurdayê gelek yani xwezayî tabiî ye. Ew ê demê pêşniyar kir ku Serok Barzanî û Serokwezîrê Iraqê Abadî li Parîsê bijivîne û bi şeklekî rêk kevin ku bigo referandum nayê maneyê ku derhal Kurdistanê rabe serxwebûna xwe îlan bike. Lê em dixwazin zanibin daxwazê gelê me çi ye. Destûra Iraqê da jî hebû ku navçeyê ku dibêjin nakok referandumekî bê çêkirin. Madde 140 û heta nehatiye çêkirin. Ew jî ne kêmasiya Kurda ye. Dîplomatê Amerîkayê bi xwe jî dibêjin Iraq çendîn car wad da qewl da lê qewlê xwe bicînanî. Îcar Serok Macron hewl da wê demê ku li gel Abadî qise kir, li gel ew ê kirin. Lê di wê demê raya wan sereta ew bû ku pele nekin bêwext e çünkî ku referandum çê bibe êrişek mezin were ser Kurdistanê kesek were hewara we nîne. Heta berpirsekî wanê bilind ewa got ku mafê gelê Kurd e ku dewleteka wanî serxwebûnê serbixwe hebe. Lê di dunya îro da maf bê ku ew quwet û hêz û qudreta te hebe tu mafê xwe biparêzî li ser kaxiz dimîne. Ku şerî we bibe kes nayê hewara we. Îja agahî we li we be zanibin bo maveyekî. Referandum çêbû, tiştekî mêjûyî bû, dîrokî bû.
بۆ یەکەم جار yani ساڵە 1925 وێ چاغە جیڤاتا ملەتا bi şeklekî li navça wilayetê Musul li xelk pirsî bû ew ji wê demê jî zêdetir sedî heştayê xelkî ew navçe serxwebûna dewletekî Kurdî serbixwe xwast bû lê bi cînehanîn. Îca vê jarê ji wê demê heta niha tucar rapirsiyekî tiştekî wan nebûbû. û ew di her halûkarî da destkeftekî mêjûyî pîroz e. Milletê Kurd îrada xwe, vîna xwe, daxwaza xwe diyar kir bo hemû dünyayê. Piştî wî bu dizanin çi qewmî. Em biberin piştî wê piştî referandumê siyaseteke dorpêç û tadê li Kurdistanê hate kirin bi taybet jî ji aliyê Bexdayê û welatên derdor ve kekindar. Fransa wekî ku li hember vê yekê înisiyatîvek wergirt Serokkomar Macron birêz Serokvezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî her wiha hebadî vexwend ew destpêşxeriya Fransa gelo çi bandor kir ku rewşa asayî ya ku niha li Herêma Kurdistanê rûdayî her wiha peywendiyên navbêna Hewlêr û Bexdayê de bandora vê girt ji me re binin. Bandorek gelek mezin kir çünkü wê demê de bernama hikûmeta Bexdayê ew bû ku Herêma Kurdistan têk bibe. Tenê bimînin wilayet parêzgar û li gel wan peywendî deynin, hikûmetê nenasîn. Yani gelek pêşveçûnê xirab hebûn devê de. Îca li Fransa raya giştî piştîvaniya Kurda dike. Niha dibêm zanime ku bînerê wê zanibin vê xeberekî xweş e. Li Fransa hemû partiyên siyasî, çep, merkezî, rast, heta rastê rast. Yani ew kam diwin ekstrem û dijî ew ka xerîban e jî piştîvaniya doza Kurdî dikin. Sedî not nîne, not û pênc nîne, belkî sedî not û heşt e gelê Fransa di piştîvaniya doza Kurdî dikin. İca di welatê demokratîk da yani tu jî li Swêdê maye li ciyê din maye wextê raya giştî piştîvaniya dozekî bike hikûmet naçar e ku siyaseta xwe ya derve li ser wî esasî ser wê bingehê deyne û biparêze. İca her hefte parlamenter li Parlemana Fransa li Meclîs û Senato li hikûmetê dipirsî Kurd dostê me ne, tefîqê me ne, birayê me ne çawa dibe ku eman bihêlin di wê rewşa wan e xirab da û li hemberî siyaseta İran û Iraqê ême çi dikin. Îca Serok Macron yani dibe ku em zanibin teqrîben mehê cara heftê carekî li Serokvezîrê Bexdayê digeriya. Kingê hûn ê wê dorpeçê rawestînin. Kingê wê seferê hewayî dest pê bikin. Ew jî her digo heta çend roj edin, heta çend roj edin. Bi wê demê hêdî aynî katî da Serok Macron li gel Serokê Tirkiye Tayyip Erdoğan li gel Wezîrê Dervayê İranê li gel Ruhanî li peywendî da bû ku dorpêça Dor Kurdistanê bişkenin û cardin li ser bingeha destûra Iraqê her çendîn mafê Kurda hene vegerînin binasın. İca ew bandorekî gelek mî bû. Kek kendal niha gava ku mirov li siyaseta Fransayê bi taybet girêdayê Başûrê Kurdistanê temaşe dike berî sala 1980 niha tê gotin ku Fransa peywendiyê wê li gel rejîma Baesîn zêdetir bûn. Sala 1980 niha li Fransayê rûdanekî gelkî balkêş rû dide. Enstitûya Kurd li Parîsê yekem jar civînekî navnetewî ya pirsa Kurd ku di qadekî navdewletî navnetewî de got li Fransayê li darxist piştî vê guherandinek di siyaseta Fransayê de jî xuya kir. Gelo bandora wê civînê hebû ew konferans giringiya wê di siyaseta Fransayê de û her wiha nerîna pirsa Kurd di qada Ewropayê de çawa. Niha vegerin destpêka salê heştiyan heştê tedî ku şerê Iraq dest pê kir di wê demê de İran wek xeterek mezin bû hemû rohlata navîn de hat dîtin. Çünkü İran dixwast şorişa xwe li hemû navçê bela bike. Li hemberî wî Iraq şer dikir. Îca pêş hatina em bêjin hikûmeta sosyalîst ya çepa ya Mitterrand Fransa biryar dabû ku piştîvaniya Iraqê bike. Dema Serok Mitterrand da me rewşa Kurdên Başûr teqrîben heftane nebecî her mang ji bo wî şerh dikir û ew dikir. Di wê demê da wî biryar da ku tucar berpirsekî Iraqî qebûl neke. Yani dema Mitterrand da ne Saddam Hüseyin
hat Qasra Elize, ne Tarık Aziz, hatun vezîr derva û kesê wisa dîtin. Ne Mitterrand got li hemberî Îranê em ê piştîvaniya Iraqê bişkin be qewl da elberê. Piştîvaniya askerî çünkü ew nebe İran bi rana westa ve heta Lübnanê biçe. Lê bo doza Kurdî jî ew heştê wî da enstitû dirist bû, yarmetî didan, xwendekarê Kurd hanîn, berpirsên Kurdên Bakur û Başûr û Yêdin wextê dihatin çapêketin çêdibû. Hin kesê ku li vir birîndar bûn ya li Rojhilat birîndar bûn, dihatin li Fransa derman dikirin. Alîkariya însanî, siyasî, dîplomasî dikirin. Konferansa me ya heştê niha yekem konferansa Kurdistanî bû. O aynı wextê da dostên Kurda bû. Ji sûî du dewleta heyet hatin, weft hatin. Ji Amerîkayê serokê Komîteya Peywendiyên Derve Senator Cleveron Pell hatin. Li Sovyet wê demê weftek heyetek 8 nefer hatin ku mustewayê wan gelek bilind bû. Ez bawer dikim ew gava destpêkî bû ku pirsa Kurdî kir pirsekî navnetewî, internasyonalîze kir. Li Amerîka lobiya me çêbû, li Rusya, li Sovyet lobiya me çêbû, li Fransa li welatê din. Îja gava ku di not û yeka da ew karesata mezin hat serê Kurda, koçberiya mezin, di wê demê da dostê me li Amerîka, li Sovyet, madam Mitterrand bi xwe di dema xwe da piştî ku çû kampên penaberê Kurd li Mêrdîn û Diyarbekir û Mûşê ziyaret kir, hat Parîsê du roj ma çû Mikhail Gorbaçov bibîne, Reisa Gorbaçov bibîne, got pêwîstî bi yarmetiya we heye ku wijdanê dunyayê hişyar bikin, belayek mezin hatiye serê wê milletê em alîkariya wan bikin. Ja Gorbaçov di wê demê da siyaseta xwe guhart, dostayetiya Kurd kir. Temaşa bikin, di wê şerê Sûriyê da Rusya hemû wext biryarên welatên Rojava veto kir. Di dema ku ew biryara 688 hat ber Encumena Ewlehiya Neteweyek bûyî, Rusya piştîvanî. Yani bêdeng jî nema piştîvanî kir. İja belkî ew xebata me ya li ser raya giştî, dîplomasiya Kurdiya wê demê, karê lobî bû ku wê encamê da. O dibe em her wext bi bîr bînin ku di vê coğrafya me da tenya du dostê milletê Kurd hene. Yek Kurdên welatên cîran ku em baş wan tanzîm bikin, peywendiye me bi Kurdên welatên cîran hebin, çawa not û yeka da hatin hewara Kurda, Kurdên Rojhilat û Kurd û Bakur. Yê duwem raya giştiya welatên demokratîk. İja raya giştî jî dibe ku em li serê bixebitin, bi zimanekî maxûl, doza xwe ji wan Li ser wan navan em qise bikin, ê ku raya giştî ava dikin kekendar. Rehmetî dayika Kurd Daniel Mitterrand, ku weke dayika Kurd hatî binavkirin, Tissot, Bernard Kouchner, Levy, lê Fransayê ew nav di cîhana rewşenbirî û formûlekirina raya giştiya Fransayê de bandora wa çi bû û di raya giştiya cîhanî de jî bêbû. Xebata me ya destpêkî sala 74 wextê ku hên û şer Sedam cardin şerê Kurda kir. Di wê demê da me komelek danî bû navê Fransa Kurdistan. Di wê komelê da 10-12 rewşenbirê cîhanî wek Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir, Rodenson, ewa piştîvaniya me kirin. Wirde doza Kurdî nav rewşenbirê Fransada belav bû. Piştî rewşenbira di nav siyasetmedara da belav bû. Pêş ku partiyên çep werin ser hukm heştê yekî da bo nûmune sala 78 şaredarî belediya Diyarbekirê ket destê Kurda, Mehdi Zana bû şaredarê wan. Di wê demê da me li Fransa kampanyek vekir, ji şarên bajarên mezin dora 30 otobüs û tiştên alîkarî da otobüs ne mühim bûn. Lê ew kampanya û belediye û dünya piştîvaniya Kurda dike, doza Kurdî li wê derê pêşveçû. İja hin ji wan şaredara paşî bûn wezîr. Kesên yek ji wan bû serekwezîrê Fransa. Wextê hatin iqtidarê îjar ew dengê Kurda hê bilindtir kir. Li rola Madam Mitterrand di wê demê da ne tenya li nav Fransa, li dünyayê. Diçû George Bush didît, Barbara Bush bîranînê xwe da dibe. Em çûn dibên ji firokaxaneyê, yani ji balafirgehê, heta em çûn Camp David, 2 saet û nîv, her 2 saet û nîva Madam Mitterrand her behsa Kurda ji mir kir. Got jinên serekê dewleta normalê da behsa zarûka dikin, xwendina wan, ya pisîka dikin, ya kûçikê xwe dikin. Ev xêr e hev behsa Kurda ji me re dike, ji kampa Mêrdînê nû zifirî. İcara wan hişyar kir, dixwast wijdanên
gelê dünyayê. Diçû Brezîl Lula didît, basa Kurda dikir. Fidel Castro didît, basa Kurda dikir. Gorbaçov dît. Yani ew bu doza Kurdî bi rastî internasyonalîze kir. Lê nav Fransa bixwe gelek kesê din, şexsiyetê din hebûn. Ku hin ji wan niha jî wezîrin, wek serê wezîrê dervayê Fransa ku eslî birotane, dostê Kurdayî kevne, wezîra bergiriya Fransa Florence Parly, dosta Kurdayî kevne niha bi yani bi germî piştîvaniya me dikim. Ewa li Fransa ewra giştî çêbû. Li Amerîka ji sala 88 bişûn da Enstitûya Kurdî li wê derê îş kir û o Doktor Necmettin Kerîm ku yek ji berpirsê Enstitûya me û serokê Kurdish National Congress bû xebatekî gelek hêja kir. İja di wê demê de Senator Edward Kennedy ku navekî gelek mezin e malbata Kennedy bû dostê Kurda. Em bêjin Nancy Pelosi ku êste jî xanimekî John Kerry 91 wextê me konferans yani Enstitûya me ya piçûk û Komîta Karên Derva Senato Amerîka me li wir konferansek çêkir. Nîvro di dema navxwarinê de 6 senatör beşdar bûn yani. John Kerry, Pelosi, Clermont Pell, Kakuşar Veçaxê, Kak Samî hatbû, Mam Celal bû, ême wek enstitû sahibmal bûn. İja ji bo doza kuzî gavekî gelek baş bû. Kekendal medya Türkiye bi taybetî dibêje ku Fransa deriyê Kurdistanê vekiriye. Dibêje ku Fransa nayînê ziman lê bi xwe dixwaze Kurdistaneke serbixwe bêda mezrandin û ji bo vê yekê jî xebatê dike. Lê metirsiya Tirkiyê tir roleke wê li Fransayê jî di qada raya giştî de, di qada dewletê de jî Tirkiye hene hewla dike ku pêşiya vê piştgiriya Kurdistaniya Fransayê bigire. Türkiye divan demê dawîn da gîşte wê qenaetê ku Rojava bawakê giştî bi taybetî Amerîkî dixwazin Kurdistanek durust bibe ku heta derya spî biçe. O ew dibêjin ê ku li pişt PKK ne û ê ku li pişt vê heremê ne destê Amerîkayê ye. İja Fransa zêdetir li alî siyasî û dîplomasî ji bo raya giştî. Fransa di nav welatê Rojava da wek wijdanê giştiyê welatê Rojavayê. Fransa li gel Almanya layê dîplomasiyê hevkariyek temam dike. Ji bo vê navçê jî wextê Serok Macron dengê xwe bilind kir û wê dorpêçê şikand, aynî wextê de li gel xanima Merkel de peywendiyê wan gelek baş bûn. Li wan jî xwast ku li Kurda xwedî derkevin. Lê Alman lêviyê bin ku Fransa gava pêşîn bavêje. İjar metirsiya Tirkiye ew weka Sûriyê dudeviye. Ew ji bo ku siyaseta xwe ya li dijî Kurda di nav raya giştiya xwe de bide qebûlkirin dibên binên tirsek ava heye dewleta Kurda çê dibe wê Tirkiye ev xeterek mezin e, talûkeyek mezin e ji bo mayîna Tirkiye. Çünkü ew dibêjin dewletekî Kurdî heta li welatekî pir dûr em bêjin li Avustralya jî şêve ji bo wan talûkekî mezin e. Yani ev Fransa dixwaze mafê Kurda bênasîn, aramî li vê navçeyê hebe, ku li başûr jî mafê Kurda hemû mafên ku destûrê de hatine diyarkirin, bê qebûl kirin ji Kurda da pêşketinekî gelek mezin e. Ku rojek dünya biguhore demokrasî li vê navçê çê bibe, Kurd bigihên heqê xwe mafê dewleta xwe, ew hemû welatê Ewropa wê qebûl bikin. Yani gelê wan. Devlet ew dimîne li ser muwazana qeweta, ew jî dibe ku em li serê bixebitin. Ku em bixebitin mümkün e. Xebat jî amadekirina raya giştiye, xebat karê lobiyê, o dibe li hemû welata sefaretê me kültûrî hebin, dibe Kurdê wan welata iş bikin. Bi İngilîzî dibên public diplomasî, yani diplomasiya pişt deriye girtîna yê di nav medyada, nav parlimana da, nav raya giştiya bi rewşenbîriye xelkê hişyar kirin. O mafê gelê Kurd e ku rojekî bigê azadiya xwe serxwebûna xwe. Ez bawer dikim ku em ê bi çavê xwe vê rojê bibînin. Lê tenya yani carek Parlimana Ewropa jî tevahiya denga biryar stendin ku piştîvaniya Kurda bikin. Wê çaxê Otto von Habsburg hebû yekî konservatîv jî bû. Got dünya hemû ew ê dewleteka Kurdî qebûl bike. Hemû dostê we ye tenya yek tişt me ye Kurd dostê yek û din bin. Kurd dostê yek û din bin. Yew mala Kurdî da pergalekê hebe, yekdengî hebe, yekrezî hebe. Biraz çendîn partiye ve siyasî hebin. Li ser
برجوندیه گشتیه گله کرد به هفره بپارێزن وێ چاخە وێ هەموو دنیاوە قبول ئەو بکەن. گوتنێکی هیچ خاستی ڕاست بووە کەندان. ئەو نەویە ئیمپاراتۆریە ئەوێ بوو یا نەمسە ئۆتریش بوو یانێەوە نە شخصیەتێکی میلیتانوی گەنجێکی بوو یانی ئەو مالباتە ئیمپاراتۆری چەند سەد ساڵی داهات و dilê me hemiya ji wara dixwaze doza ve tenê yek kêşewa mezin heve diyalog nabera hevda çê bikin yekrêziya Kurda hebe. Ku Kurd û dosyê hev bin milletekî 40 milyon zû an dereng ew bigihê mafê xwe. Ji ez jî wê baweriyê de me. Kek kenda destpêşxerî yeke ango înisyatîveke Fransayî li Rojavayê Kurdistanê. Niha diraya giştiya cîhanî de di medya cîhanî de di qada siyasiya cîhanî de tê dîtin ku Amerîka wekî ku dixwazî xwe dê rewşa Sûriyeyê de yan hevkariyekê li gel Fransayê wê yekê birêve bibe yan jî Fransa zêdetir înisyatîvê werbigirê li wê derê. Heta gotinek heye tê gotin ku li rojhilatê Firatê desthilateke nû bête pêkanîn birêvebiriyeke nû bê birêvebirin ku ji Xristiyanan, Kurdan, Ereban pêk werê û di nav de ew yekrêziya Kurd ango tev dem û enekese jî di nav de bin. Gelo li ser vê yekê di medya Fransî de tu axaftin hene? Medya da axaftin hene li Parlemana Fransa yani her hafta parlamenter pirsa ji hikûmetê dikim. Ez dikarim ser navê hikûmeta Fransa bêguman tu peyam mesajekî bidim. Lê tiştê ku siyaseta Fransa tê giştiye yani du tişten yek ji wan ewa dostê mêjûyî de jî dostê tarîxî û stratejîkê gelê Kurdin di wê navçe de yani niha dostê wanî sereke Kurdin. Ewa dilxwaziya gelê Fransa wisa ye duwem şerê dijî Daişê tamam nebiye, xelas nebiye. O gelê Fransa di wê baweriyê de ye ku şerê dijî Daişê de ji Kurda baştir dost û müttefiqê wan nîne. O dibe bi her awayî alîkariya Kurda bikin. Kurdê başûr, Kurdê Rojava jî. Kurdê Rojava jî dibêjin ku bixwazin raya giştî piştîvaniya we bikin. Ew ê ji bo çi piştîvaniya we bikin? Dînê me cî heye û coğrafya cî hêne û tu berjewendiyê me yî aborî jî nînin. Dimîne ser esasê bawerî. Baweriyê me çi ne mafê mirov, demokrasî û demokrasîkî piralî, pirfikrî. O ê we jî dibên bibin numûneyê ew demokrasiya piralî. İja ji bo Rojava ew mesaj ew e ku sîstemekî wa lê bibe ku hemû partiyên siyasî Kurdistanê beşdar bin ku ew hindikahî eqaliyetên mezhebî jî yani ewa Mesîhîne yedin jî beşdarê wê hikmê han bibin. Ji bo başûr ew e ku mesaj ew demokrasiya ku heye dêxin dezgehê demokratîk çê bibin. O rojek zûtir helbijartin çê bibin ku şer'iyeta parlemana me ya hikûmeta me bê nûkirin ku em bêjin ku em numûneya demokrasiyê ne di vê navçeyê de. Îja van ew ê xwe dîtinê xwe bi awakî dostane ji bo me dibêjin. Pêşniyar dikim wek dostekî dibe ku wisa bin sîstema demokrasiyê welatê we de baş bijî bibe mafê mirov biparêzin. Ew ê dostê we li dunya derve gelek bin. Çünkü di wê navçeyê de ê ku van tiştê han diparêzin pir kêm bûne. Yani wizanin aliyekî dünya İranî heye. İran dixwaze împaratoriyekî şîa çê bike heta ew ê ji Tehranê heta Beyrûdê berê hilala şîî dibêjin îja ana dibe împaratoriyekî şîa. Yê Sunnî Erebistana Siûdî bi cureyekî ew dixwazin. Ew Sunniyê Wehabî û filan bêvan ji wê navçê ferz bikin. Türkiye û Qatar dixwazin ew birayên Müslüman yani bi cureyekî İslama Exwanel Müslümîn birayên Müslüman di wê navçê bicî bikin. Ê ku di vê navçê de yani hê baweriyên demokrasî, mafên jina, mafê mirov diparêzin divan mercên gelek dijwar da jî li gel gelek kêm û kurîtî jî Kurdin. Başûrê Kurdistanê ji wekî bû modelek. Bo numune modelekî ye li gel ew hindek kêm û kurîtî jî. Lê tevî wan kêm û kurîtî ji ber ku cîranê me yekcar numuneyê xirab bo raya giştiye Avrupa em ji hemiya maqûltir û însanîtir û ya rastî jî Kurd yani maqûlin Kurd ji berê de gotine
هزار دوستگی me dijmine geleke. بله. Çavê me li erd û milkê tu welatînîne. Em dixwazin serada xwe azad bijîn. Îcar tenê mane ku ew dezgahê xwe demokrasiyê deynin. Bir oraya yek udun rêz bigirin. O yani bi cureyekî yekrêzî nav mala Kurda da hebe. Bele. Ew çaxa wê raya giştiya dünyayê yani ku baş bixebitin. Çünkü ku dengê me negihê dünya derva ew ê çawa zamin. Dengê xerab yani burya Türkiye'ye din digihê wan. Lê ku dengê me baş bigihê wan ew jî di wan nav wan milleta da mesela belavok û axaftinê bazarê nabe kesê ku li ser raya giştiya wan welata xwedî bandorin yani rewşenbirê mezin, siyasetbedarê mezin, hunermendê mezin dibe wan em wan qane bikin. Ew bibin dostê Kurda ew doza me li ber gelê xwe biparêzin. Ya li Fransa ew heye, li Swêdê ta radeyek heye, li çend welatê din jî pêşve diçin. Em hîn dibin, em ê pêşve bin. gelekî spas birêz Kendal Nazan. Serokên Stûya Kurd li Parîsê ku tu mêvanê me îroyê basî roj. Spas bo mêvandarî. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya basî roja îro heta bernameyek dina basî roj.